Bi helkefta 46emîn sal vegera damezrandina Yeketiya Niştimaniya Kurdistanê, evro navenda Duhok ya Rêxrawên Demokrasî bi hevkarî û palpiştiya hemû organên ser bi malbendê çarê Yeketiya Niştimaniya Kurdistanê ve heweka xwînbexşînê hate encamdan. Evro berdewamiya çalakiyê navenda me navenda Rêxrawên Demokratî li parêzgeha Duhokê û bi helkefta derbasbûna 46 sala li ser damezrandina Yeketî Niştimanî Kurdistan bo roja siyê hefteya da damezrandinê da me bi fer dît heweka bexşîna xînê bo nexweşxanê parêzgeha Duhokê û bi taybet bo nexweşiyên nexweşiya telasîma pêşkêş kin. Diyar e ev çalakiye hevkarî û beşdariya hevalên me yê malbendî û hevalên komîtên komîte û organên sinorê malbendê çar qeza Duhokê ev hewe dê pitir ji 150 bitlêt xînê pêşkêşî van nexweşiya keyn. Di vê hewê de pitirî 120 butlên xwînê dê ji layê kadrên êketî ve bo wan nexweşan hête dan yên nexweşiya telasîmyayê hey. Di bîreweriya 46 saliya damezrandina Yeketiya Niştimaniya Kurdistanê Komala Xwendkarên Kurdistanê liqa Duhok û her wisa bijîn çalakiya navenda Rêxrawên Demokratî ev rûke em beşdar bûyn. Komala Xwendkaran ne bes tenê xizmetkirina xwendkara ya di taxa zanko peymangehan da belkî xizmetkirina xelkî bi giştî bi am em bijîn bi giştî bo hemî kesa em berhevîn ku xwîna xwe pêşkêşî wana bikin ku rojekê nexweşek yan jî êk mihtacî xînê bibit da ku zî bihête çareserkirin. Lewra ev rûke wekû stafê Komala Xwendkara hevkarî digel navenda Duhok em beşdar bûne xwîna xwe pêşkêşî xelkê parêzgeha Duhokê bikin. Rêveberê Banka Xwînê li Duhokê çalakiya Rêxrawên Demokrasî navenda Duhokê bê giringî ve qelem da û diyar kir. Rojane pêtivî pitirî 100 butlên xwînê dibîn û xwast teka zora nexweşan bi wergirtina xwînê heye. Şevkî her tiştekî spasiya malbandê Badînan Yeketî Niştimanî Kurdistan ken ku ram vê hewa xwîn bexşîne. Rastî baş elhamdulillah bera baş bûnê çît piştî çend hewî xwîn bexşîne me de encam dayn. Nike baş e bes ta radekî her em her muhtacî xwîne çunke şûlekê berdewam me muhtacî xwînê dibîn. Daxwaz ji xelkê xwe dikin her kesekê pêçê bêt wekû vê hewî xwîn bexşîn seredana me bikin. Pêvî 80 heta 100 butê dixwînê ne muadel heyvê divêt em 2500 butê dixwîne heta 3000 bikêşîn. Çalakiyê hosa ku berdewam bi hewe tên yan? Yek rêkên çareseriya kêmbûna xwînê ew ragihandina hewî xwîn bexşînê ne. Me berî nûke grûpê xwîn bexşînê ew me seredana nexweşxan me seredana xas êdiya mizgefta dikir yan bazarê dikir her cihek kirî bes rastî ber vê nexweşiya korona me hewî ragihand me rast em nike bes daxwaz xelkê xwe dikin ku bişên vêrê em hewî xwe encam deyn. Yeketiya Niştimaniya Kurdistanê di 46emîn salvegera xwe de çalakiyên cuda cuda bo xizmetkirina texên civakî encam dayne û ev rojî li sinorê malbendê çarê Duhok heweka xwînbexşînê bo nexweşan hate encamdan. Ji Duhokê bû û Badînan. Hatê Samî.